Navê min Xalid e. Ev berî teqrîba 4-5 sala ma ava giriya ev der. Muamelekî wiha nebû li Şingal. Li me got dem muamelekî bîniş xelkê me re mesela ji bir çin Mûsilê û cihê dûr wan tînin. Xelkî belengaz e jê nayê mesela çin kiriyekê lê bidin. Me jê re anî me got bera mesela hene fêda me jî tê de hev rastî mesela me ji ber xwe jî ke me ji ber xelkê me jî yanî fêda li me her du cîhat bê. Me anî jê re vegiriye muamelê çîn guhaya. Çi qeyase bivên qeyas hemû li ba me hene û çi nev'î çîn guha jî mesela çi sifrê bivên ew sifrê li ba me mewcûd heye û çend metre jî bixwazin karin bên xwe re qut bibin. Wele bî û bazarê bi rastî berî dolar biha bê gelekî xweş bû bes piştî dolar biha bûyî hinekî bî giran bûye ji alemê nayê biha bûye hêsin gelek biha bûye. Berî tena hêsina bi me te hev weraqa û hev weraqa û nîva bû niha çûye 10 weraqa û 10 û nîva wan yanî zêde kiriye. Ji ber vê yekê hinekî şixulî kêm e. Niha haliyan sê kes li vir de şixulin. Bes berî dolar biha bê 15 bitir li vir de şixulîn. Yani 15 bitir li vir de şixulîn ji ber muamelê plastîk jî hebû. Ê alumînyum jî hebû, ê sonî mermer jî hebû. Cîh ma mezin çêkiribû. Şixul hemû tê de hate kirin. Bes vê piştî dolar biha bûyî hinekî şixul kêm bû. Ma jî niha haliyan bes çîngo, nev'ê çîngo hemû hene û sendewîç panel heye li ba me. Bes ev makîne mesela haliyan ev makîne şixulê û yeke yî tê jî ke yedewî ye yani ya dest de sendewîç qut dike. Ev nikare sendewîç qut bike bes feqet karê çîngo çê bike ev makîna. Makîneke diye kiçik heye ew sendewîç panel ji re pê qut dikin. Mewadê ma ji Zaxo, Duhok û Kerkûk tê. Car cara ji Mûsil jî em tînin, ne zaf bes car cara ji Mûsil jî tînin. Ji van her sê çar mihafizat. Beriya gotiye şixul şeref e yanî zilam xwe şixulî bike gelek baş e. Yanî haliyen mesela çend salekê ma em ji xwe re şixulê plastîk û ev şixulê wiha mesela muameleyê me hene plastîk û metbexa heye û êdî tirê heye sonî mermer muamelê me heye. Yanî ev şixulê wiha min dikin. Elhamdülillah şixulî baş e. Bes eger neş dolar be rastî şixul gelekî qirmiz dor vî dolarî hinekî şixul kêm kiriye. Alem ji alemê nayê biha bû ji alemê nayê çê bike. Ew baş e elhamdülillah.